Teqîna Parîsê ji aliyê rêxistina Daişê ve dibe sedema dirozkirina fişarê li ser penaberên Sûrî li Amerîka. Lewma heft wilayetên Amerîkî niştecîkirina penaberên Sûrî red dikin. Serokên heft wilayetên Amerîkî duh ragihandin ku ew biryara niştecîkirina penaberên Sûrî li wilayetên xwe bicî nakin. Piştî teqîna Parîsê û gefa rêxistina Daişiya teror ji bo wan welatên ku beşdar bûne di operasyonên esmanî de li ser bingehên rêxistina Daişê li Sûriye û Iraqê. Serokê wan wilayetên Amerîkî her yekî daxuyaniyek bilav kirin û tê de diyar kirin ku ew biryara rêveberiya Amerîkî ji bo niştecîkirina 10,000 penaberên Sûrî bicî nakin. Ji aliyê xwe ve Serokê Amerîka Barack Obama ragihand ku girtina dergeh li pêşiya penaberên Sûrî yên ku ji nav şerê navxweyî reviyane dibe xiyanet ji pransîpên Amerîkî re. Herwiha Obama serbar kir ku Amerîka dikare pêşwaziya penaberên ku li ewlehiya xwe digerin bike û got girantîta ewlekariya me ji erkê me ye ku em cîbicî bikin û em dikarin bicî bikin. Herwiha Grace Christie hakimê wilayeta New Jersey wekû hevşanên xwe yên serokên wilayetên Amerîkî yê ku bi ser Partiya Cumhurî ve ne pêşwaziya penaberên Sûrî red kirin û dibêjin tinê ew ê pêşwaziya zarokên sêwî û kesên temenên wan kêmî 5 salan e bikin. Christie serbar kir ku sedemên redkirina wan parastina ewlehiya welatê wan e û ji aliyê xwe ve endamê hêzên biçek yê Partiya Cumhurî yê Amerîkî Ryan Zinke ragihand ku rêxistina Daeş gelemşeya penaberan bikartîne ji bo berjewendiya xwe û ew ê ecinindeyên xwe di nav wan penaberan de li Amerîka û welatên din niştecî bikin. Zêd Hesen, Ark.